Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 22 Hezîranê 2025 Yekşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Festîvala Jinan a Zîlan bi dawî bû. Festîvala Jinan a Zîlan îsal cara nozdemîn bi pêşengiya jinan li Elmanya bajarê Leverkusenê hate lidarxistin. Festîvalî diyarî jinên ku di tekoşîna azadiyê de şehîd bûne hate kirin. Gelek axaftin hatin kirin, gelek platform hatin pêkanîn û gelek stand hatin vekirin. Di festîvalê de hunermendên tev çandê jî hunerên xwe pêşkêş kirin. Amadekarên festîvalê hunermenda Kurd Fatoş Ereklî kirin mêvan û diyar kirin ku ew li dijî êrişên nijadperestiyê ne û ew li hemberî êrişan bêdeng nemînin. Nozdemîn festîvala ji Festîvala Jinan a Zîlan ku huner, siyaset û tekoşîna civakî anî gel hev, bi atmosfera xwe ya xurt a bi Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Girtiya bi navê Besra Erol, Ne girtî me, lê dîl girtî me. Ji ber biryarên Desteya Îdareyê û Çavdêriyê bi dehan girtî nayên berdan. Girtiya bi nexweşiya giran Besra Erol a 67 salî yek ji wan e ku ji sala 2019 an û vir ve girtî ye. Erol diviyabû nehê kanûnê bihatana berdan, lê belê destpêkê berdana wê ji bo salekê hat taloqkirin. Erol ji girtîgehê peyamek şand û derbarê rewşa xwe de ev agahî dan. Doh ez birim pêşberî desteyê û ji min re gotin tu çima ne poşman î? Tu tiştên ku min gotin nenivîsandin. Li desteyê dozger hebû, her wiha gardiyan û hinek kesê din hebûn. Piştî pirsan ji min re gotin derkeve derve. Piştî rojekê nivîsek şandin û biryar ji min re ragihandin. Bê hincet bi rengekî keyfî dirêj kirin. Ez ê di şeşê çilehê de careke din darkevim pêşberî desteyê. Bi rengekî keyfî nivîsandin û erê kirin. Esra Erol di dawiyê de wiha dibêje, Ez li vir girtî nînim lê dîlgirtî me. Bila her kes bi vê zanibe. Min ji wan re pirsî, ji ber ku min cenazeyê kurê xwe parast ez çima poşman bibim? Hemû gotinên min têkildarî DAIŞ'ê bûn. Vê biryarê teqez bikin rojev û li her deverê belav bikin. Divê her kes vê yekê bibîne û hîn bibe. Xizmên Besra Erol jî nerazîbûn nîşanî biryarê dan û ji bo edaletê bang kirin. Girtiya Girtiya bi nexweşiya giran rojnamevan Perîhan Sevda Erkilinç nayê dermankirin. Nûçegihana rojnameya Ozgur Gelecek Perîhan Sevda Erkilinç beriya yekê Gulanê cejna karkeran di serdegirtina malan de hatibû binçavkirin û girtin. Rewşa tenduristiya rojnamevan Erkilinç giran dibe. Hevseroka Giştî ya IHD'ê Eren Keskîn li Girtîgeha Jinan a Bakirköyê serdana Erkilinç kir û li ser rewşa wê ji ANAF'ê re axivî. Dema min Erkilinç dît ez matmayî mam. Gelekî li xwe kêm kiriye ji ber ku nikare xwarinê bixwe. Li gel ku ji rêvebiriya girtîgehê re rewşa ragihandiye jî xwarina taybet nadinê. Ew nikare her xwarinê bixwe. Ew neçar dimîne ku tenê penîr bixwe. Daxwaza wê ya çûna revîrê nayê qebûlkirin. Lewma nekarî dermanê xwe bigire. Rewşa wê ya tenduristiyê li girtîgehê her roj ne baş dibe. Girtîgeh ne ciyekî welê ye ku girtiyekî bi nexweşiyeke çolyakê be û were dermankirin. Eren Keskîn herî dawî wiha got, Sevda rojnamevanek e, yekane sedema girtina wê jî karên wê yê rojnamevaniyê ye. Ev jî binpêkirineke mezin ya maf e. Ji aliyekê ve qala aştiyê tê kirin, li aliyê din ve jî zextên li ser rêxistiniyê û azadiya fîzîkî zêde dibe. Ev rewş nayê qebûlkirin. Divê Sevda çe Sevda Erkilinç demildest were berdan. Profesor Doktor Abbas Welî, Çekdanîn divê ne şertê pêşî yê aştiyê be lê encama wê be. Pisporê navneteweyî Profesor Doktor Abbas Walî derbarê banga dîrokî ya Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk de jî axifî û got, Ji bo pêvajoya aştiyê ser bikeve pêwîst e dewleta Tirkiyê gavên şênber bavêje. Gava destpêkê jî divê azadiya Rêber Apo were misogerkirin. Kurdan gelek gav avêtin û li benda bersiva dewlet û desthilatdariyê ne. Rawestandina tekoşîna çekdarî û çekdanîn di du tiştên ji hev cuda ne. Çekdanîn nayê wateya teslîmbûnê. Dewleta Tirk dixwaze çekdanînê weke teslîmbûnê derbixe pêş, ev şaştiyeke mezin e. Divê rewakirina PKK'ê pêk were û bi nasnameyeke nû tevlî pêvajoyê bibe. Ji bo vê jî Ji bo vê jî bar dikeve ser milên dewletê û desthilatdariya Tirkiyê û divê demildest gavên şênber bên avêtin. Azadiya Ocalan û pêşî vekirina li pêvajoya siyasî di nava van gavan de ne. Profesor Doktor Abbas Welî herî dawî got, Tevgera îdeolojîk girîng e û divê Kurd tevgera xwe biparêzin. Armanca stratejîk a tevgera Kurd divê parastina tevgerê be. Tevger veguhere pêvajoyeke siyasî jî divê bi vî rengî be. Tevgera Kurd ji avaniyeke leşkerî derbasî avaniyeke siyasî dibe. Elbet ev karekî zehmet e lê me ev yek li Efrîka Başûr li Vîetnamê dît. Lewma jî ji bo Tirkiyeyê jî rêxistineke leşkerî siyasî derbasbûna li nava rêxistineke siyasî girîng e. Amerîkayê tesîsên nuklerî yên Îranê bombardûman kirin. Serokê Amerîka Donald Trump li Qesra Spî daxuyaniyek da û got, Balafirên şer yên Amerîka li Îranê sê tesîsên nuklerî bombardûman kirin. Trump li ser platforma medya civakî Truth Social jî ev tişt parve kirin. Balafirên me tesîsên nuklerî yên Îranê Fordo, Natanz û Îsfahan bombardûman kirin. Operasyon jî serketî derbas bû û tesîs bi temamî hatin tunekirin. Ajansên cîhanê jî ragandin ku tesîsên nuklerî yên Îranê Fordo, Natanz û Îsfahan di bin erdê de ne û di afirandina uranyuma UF-6 de kar dikirin. Îsraîl ragihand ku du fermandarên payebilind yên Îranê kuştine. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Îsraîl Katz ragihand ku fermandarê Hêza Qudsê ya Îranê Saîd Îzadî di êrişeke li ser avahiyeke li bajarê Qûmê hatiye kuştin. Medya Îranê jî ragihand ku di êrişê de ciwanekî 16 salî jî hatiye kuştin û du kes jî birîndar bûne. Hêza Hewayî ya Îsraîlê jî ragihand ku Fermandarê Yekîneya Veguhestina Çekan ya Hêza Qudsê Behman Şehriyarî di êrişekê de hatiye kuştin. Wezareta Tenduristiyê ya Îranê jî ragihand ku di êrişa ku ji 13 Hezîranê ve berdewam dikin de herî kêm 430 kes hatine kuştin û 3500 kes jî birîndar bûn. Karbidestên Îsraîlê jî ragihandin ku di êrişên fûzeyî yên Îranê de 24 sivîl hatine kuştin. Şêwirmendê Elî Xameney Elî Larîcanî, Serokê Ajansa Enerjiya Atomî ya Neteweyî ya Navneteweyî Rafal Grossi tawanbar kir ku ew li gorî gotinên Îsraîlî tev digere û got divê ev berdêlan bide. Li Marsîlyayê nûnerên civaka Kurd ji bo çareseriya demokratîk li hev civiyan. Li Marsîl Li Fransa bajarê Marsîlya di çarçoveya perspektîfên çareseriya demokratîk a Rêber Apo de civînên gel hatin lidarxistin. Di civînê de gelek kes amade bûn. Piştî rêzgirtinê Zubeyde Zumrût axifî û got, Şertê yekemîn yê çareseriya pirsa Kurd azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan e. Piştre Murat Ceylan axifî û got, Fesîhkirina pkk nayê wateya teslîmbûnê. Divê dewlet û desthilatdariya Tirkiyê gavên şênber bavêjin. Ceylan destnîşan kir ku hin aliyên şerxwaz dixwazin prafakasyonan bikin û bal kişand ser van xalan. Ji bo vê jî bê rawestandin êrişên êrişî herêmên gerîla dikin. Divê ev êriş werin rawestandin û meclîs bi sererastkirina qanûnî erka xwe bi cih bîne. Beşdaran jî diyar kirin ku eger aştiyê dixwazin, eger çareseriyê dixwazin, pêwîst e Rêber Apo jî di nav de hemû girtiyên siyasî werin berdan. Civîn bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Mannheimê ji bo Şehîd Tofan şîn hat danîn. Gerîla Tofan Ebdurrahman Çete di sala 1996 an de di Tekoşîna Azadiya Kurdistanê de li herêma Herkî ya Zagrosê şehîd bû. Piştî salên dirêj ragihandina ragihandina şehadeta gerîla Tofan gihîşt malbatê. Malbata Tofan bi tevlêbûna welatparêzên Kurd û dostên xwe li Navenda Civaka Kurd a Demokratîk şîn danîn. Kesên hatin sersaxiyê ji aliyê bavê şehîd Tofan ve hatin pêşwazîkirin. Piştre bav bavê şehîd Tofan axaftinek kurt kir û got, Tofan ne tenê kurê min e, şehîdê tevahiya gelê Kurd e. Bila serê Rêber Apo û gelê Kurd sax be. Piştre hate gotin ku di rojên pêş de wê ji bo bîranîna şehîd Tofan bîranîneke taybet were pêkanîn û banga tevlêbûnê hat kirin. Şaredariya Montopolî di Sabîna hemwelatiya rûmetê da Rêber Apo. Li dinyayê piştgiriya ji Rêber Apo fikrên wî re her diçe zêde dibe. Herî dawî doh li Îtalya şaredariya Montopolî di Sabîna bi merasîmekê hemwelatiya rûmetê da Rêber Apo. Rojnamevan Fatîh Altayli bi sûcdarkirina gefa li dijî Serokkomar hat bincavkirin. Rojnamevan û nivîskar Fatîh Altayli ji ber gotinên xwe yên di weşana YouTubeê de 20 Hezîrana 2025 an bi sûcdarkirina gefa li dijî Serokkomar li Stenbolê hate binçavkirin. Serdozgeriya Komarê ya Stenbolê ragihand ku derbarê Fatîh Altaylî de ji ber gef û sûcên li dijî Serokkomar lêpirsîn hatiye destpêkirin û di vê çarçoveyê de hatiye binçavkirin. Li Çiyayê Cûdî şewat derket. Çavkaniyên herêmî ragihand ku li Çiyayê Cûdî ji ber sedemên nediyar şewat derketiye. Heman çavkaniyan got şewat belav bûye ji navenda bajarê Şirnexê ve tê dîtin. Li herêma ku şewat lê derketiye baregehên leşkerî hene. Şewat şewat jî her diçe belav dibe û tu mudaxale jî nayê kirin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.